çand, huner û gelên Rojhilata Navîn e. Gava ku rêberê gelekî ne azad be, hunermendê wî jî ne azad e. Çêkirina hunereke azad bi azadiya rêberê xwe watedar e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel de em baş guhdarên hêja îro nehê Sibatê 2024 îne li Brukselê saet 12 li Amedê jî saet 14 ye. Em ê nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin destpêkê çend ser nûçe. Ji Meşa Azadiyê röportaj, Em ê kilîda zindana Îmrali bişkênin. Duran Kalkan, Herî baş wê ciwan Rêber Apo û gerîla fêm bikin. Sozdar Avesta, Wê têkoşîna me azadiya Rêber Apo bîne. Aktivîstên Fransî deklarasyon dan rojnameya Humanîtê, Li Kurdistanê çareserî siyasî ye. Bi li gudanê ji malbatan ji bo çûyîna Îmraliyê careke din îro serlêdan kirin. Nêzî 35 meh in ku bi tu awayî agahî ji Rêber Ocalan nayê wergirtin. Mehmet Ocalan birayê Rêber Apo û wesiyê wî Mazlûm Dîç bi daxwaza hevdîtinê Serî li Serdozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Birayê Omer Hayrî Konar, Alî Konar, birayê Polat Yildirim, Hamîlî û Melîhe Çetîn jî xwişka Weysî Aktaş yên li Îmraliyê tên girtin, ji bo karibin hevdîtinê bikin serlêdan kirin. Pêwendiya Rêber Apo bi dinyaya derve re bi temamî hatiye qutkirin. Tu bersiv ji serlêdanên hevdîtinê re nayê dayîn û di hin rewşan de piştî bi mehan ji parêzeran re dibêjin ku cezayê dîsîplînê li wan hatiye birîn. Meşa Azadiyê bi du baskên ji wan û Qersê berdewam dikin. Ji beşdarên baskê Wanê yê Meşa Azadiyê Azadiyê Ahmet Pekbay û Ramazan Demîr têkildarî meşê Roportaj dan ANF'ê gotin ji bo misogerkirina azadiyê divê em kilîda zindana Îmraliyê bişkênin. Meşa me ya azadiyê dewam dike. Em îro ji Cizîrê derketin hatin ji bo Hezexê. Em ê ji Hezexê paş ve em ê gelê Hezexê em spehî pêşwazî kirin. Înşallah em ê berxwedaniya xwe dewam bikin. Em ê hûşû da em ê rabin ber Sêvînê ve biçin. Înşallah dê spehî derbas be yanî em çi çi dibe bila bibin em ê yürümüş bin em ê dewam bikin vê meşê. Em qet navberê nadenî çi dibêje bila bêje em ê vê meşê dewam bikin heya Serokê me em ew tecrîda ser serokê me rabe em ê vê meşê dewam bikin. Daxwaziya min ji gelê Kurdistanê destekê bidin çalakiyê, her kes rabe ser pêyan. Ev ji bona serokê xwe me seferberîke îlan kiriye. Gelekî ev vê seferberî ji gelê me jî destekê bide me heta dawiyê. Armanca vê meşê û her girîng e. Ber 25 sal e serokê me zindanan de ev e. 35 mehe me em çi tişt serokê xwe nizanin. Va heşt rona em ketine rê tên sê sal e li ser tercîhdeka giran li ser Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan heye. Bo yekê em vê tecrîdê bişkînin dawiya meşa me panzdeh mehe ye yanî bişkê neşkê ne ne. Ew ê were şikandinê ê kembayî dixwaziya me ev e zaten. Ê anha jî devê 80 rojiyê li zîndana greveka birçîbûnê hevalê me tê dane. Hetanî Rêberê Gelê Kurd hevdîtin pêva nêkirinê. Nêdîtinê ez îna dikim ew hevalê me rê doşa birçîbûna mirinê bin. Azadiya Serok a ku em dixwazin ne boyî ti kesa û ti tiştayê jî. Asas a önemlî azadiya Serok azadiya jinê ye. Azadiya civakê ye, azadiya ciwana ye. Lazim e em vê serokê xwe di binê wê kilîta zîndana Îmraliyê de derxin, kilîta wê bişkînin. Hetanî panzdeh mehê min gava berê ji bo me dest pê kiriyê ke çareser bibe. Nobetên Edaletê jî berdewam dikin ku darnêja li Bakurê Kurdistanê ji bo piştgiriya çalakiya greva birçîbûnê ya li girtîgehan ku ew jî didome em xizmên girtiyan di 25emîn salvegera Komploya Navnetewî de ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan di nobetê de ne. Em dixwazin wê derkevin serokê me em zanin wê başiyê bike wê miletê xwe her her kesî re Başiyê dixwaze, barişê dixwaze, wekheviyê dixwaze. Divê însan heme azad bibin. Divê Tirk û Kurd û Ereb û her kes azad bibe. Yanî başiyê dixwaze. Yanî xerabiyê nake ji miletê xwe re, ji her kesê re. Yanî çima bela nema însan bê kuştin. Em naxwazin dayikê eskera jî bela ev dayikê eskera jî kê bela ew ji destê xwe bidin destê me guneh in. Yanî gelkî ji bo çar qurûş pere û ev çar qurûş pere ji wan re çi bikin yanî zarokê wan gi zarokê me re çûn. Niha malê dinya ji me re pêş çavê me bi tişkî nayê zarokê xwe em dixwazin. Em dixwazin azad bibin, em dixwazin welatê me xweş bibe. Em dixwazin em vê dixwazin ku her deve yanî ne Ne Kurd bim bê bêlaw ne ne ê dayikê eskera bêjin ne ê Kurda bêjin ne ê Ereb. Em her kesî divên ga azad bibin. Heya bi dawî nebe, heya ga agahî ji me re neyê û xweşik çê nebe û lîstekê wan qebûl nebin ê serokê me û a zarokê me em ê jî li vir bin, em dayîk in, kezeba me dişewite, em nikan malê xwe rûnên. Gerek her kesî banga me ji dayika Hemar heye, ji malbata hêk û destekê bidin me, bêl tenişta me rûnê. Bo dilê dayika kes nebêla û kes negirî û kezeba dayika neşewite elan fizîkiya azad bibe û û em hemû welatê me xweş bikin. Bijî berxwedana zindana Bijî berxwedana zindana. Endama Konseya Serokatiya Giştî ya KCK'ê Sozdar Avesta di beşa duyemîn ya hevpeyvîna bi ANF'ê re bakişand ser çalakiyên ji bo azadiya Rêber Apo. Sozdar Avesta bang li Kurdên li Ewropa kir ku bi awayekî herî xurt beşdarî meşa hevdê Sibatê ya li Kölnê bibin. Bi serkeftî misoger bikin. Evana hemî nîşaneyê ku tekoşîna di vê pêvajoyê de pêş bikeve wê çawa be. Û em divê kî di vê salê de ji niha ve li dora gerîlayê azadiyê kombûneke mezin dikaribin çêbikin. Wekî ku çawa Di dema pazdeh Sibatê 1999 dema ku pêk hat, bi hezara ciwanê Kurdistanê ê enternasyonal beşdarbûnekî xwe xurt ji nava gerîla re çêkirin. Tam jî ev pêngava ji bona azadiya Rêber Apo Dibe kî gerîlayê azadiyê nav tevlîbûna nav refê gerîlayê azadiyê bê çêkirin. Her endamekî vê tevgerê li hemî qadan dibe bêtirî xwe vê fikr û felsefeyî. Li serê hîn bêtir derdorê xwe zane bike, belav bike û pêşengtiyekê jê re bike. Ya esasî ku azadiya fizîkî ya Rêber Apo bi xwe re bîne, ev fikrê Rêber Apo belavkirinê de ye. Careke din bi taybetî ev êrîşê ku dîsa li ser şoreşa mezin, şoreşa ku di pêşengtiya jinê de û şoreşa jinê tekoşîn bê navber û bi nêzîkbûnê hîn dewlemendtir, rê û rêbazê hîn ê cûda û ê ku diha diafirîne û bi xwe re balê dikişîne û bi rastî jî eweke mezin, hêzeke mezin di xwe de kom dike, divê va rêbaza bê pêşxistin. Ê ku heta niha dimeşe, heta astekê aniye, ama divê ji vira û hana jî berdewam bike. Bi taybetî berxwedan mezinkirin, rêxistinbûna xwe çêkirin, bi pêşengtiya jin û ciwanê Kurdistanê derketinekî mezin zemînê xwe heye, bingeha wî xwe heye û dikare bê pêkanîn. Li ser vê bingehê tevahî divê pêvajoya ya ku anha dimeşe de bi minasebeta protestokirina 15 Sibatê ku anha çalakiyê dest pê kirine, ez dixwazim bang bikim hem meşa ku wê 17 Sibatê li Almanya li bajarê Kolnê pêk were, banga min ji tevayî gelê me û dostê gelê me re heye ê ku li dervayî welat jiyan dikin, bi taybetî jî li Almanya ku rastî jî ev çalakî girîng e, meşa dest pê kiriye, weke milyon beşdar bibin û sekneke layîqî sekna Rêber Apo, layîqî berxwedana gerîla, layîqî keda 51 salî ya xeta Rêber Apo de Tevgera Azadiyê ku nîşan daye, tevlîbûnekî layîqî van nirxa divê bê kirin. Banga mij tevayî gelê me re heye, jinan re, ciwanan re û dostan re beşdarî vê meşê bibin. Dîsa Kurdistanê, Bakurê Kurdistan, meşê ku niha berdewam dikin hetanekî ku bigihîje hedefa xwe hîn zêdetir li ser piya bin û li vê berxwedanê ya zindana û li sekna Rêber Apo dîsa xwedî derkevin, nifta çareseriyê Bakurê Kurdistanê de ye. Berxwedana wan pîroz dikim û ez dibêjim wê tekoşîna me mutlaqa di vê demê de wê bi azadiya fizîkî ya Rêber Apo bi ser bikeve. Duran Kalkan got Rêber Apo tiştên ku kesî nedifikirîn û ne mimkin bû pêk anîn. Endamê Komîteya Navendî ya PKK Duran Kalkan têkildarî salvegera 25 emîn a komploya navnetewî ya 15 Sibatê erk û berpirsyarên ciwanan ên li hember komployê û rola gerîla ji Ajansa Nûçe Ciwan re axivî. Duran Kalkan Rêber Apo ku Rêber Apo ku li dijî komploya 15 Sibatê 1999 têkoşîna herî mezin da meşandin bi rêzdarî silav kir û hemû şehîdên leheng ên bi dirûşma hûn nikarin roja me tarî bikin li dora Rêber Apo xeleka agir ava kirin bi rêzdarî, hezkirin û menedarî bi bîr anîn. Kalkan got, Çi komploya nehê cotma 1998 an û çi jî ya 15 Sibata 1999 Di dîrokê de êrîşên herî paşverû, herî xerab û herî zêde sûcên li dijî mirovahiyê ne. Di rastiya xwe de ev êrîşa komploger rastiya Rêber Apo nirx û girîngiya wê ya mezin ji bo ciwanên gelê Kurd, jin, gelên Rojhilata Navîn û mirovahiyê derxistin holê û her wiha nîşanî her kesî da ku pirsgirêka Kurd çawa ye. Têkoşîna mezin a li dijî komployê ku 25 sal in dewam dike hin nirxên din jî derxistin holê. Wekî têkoşîna jinê, têkoşîna ciwanan, têkoşîna gelan. Di dîrokê de têkoşîna azadî, wekhevî û demokrasiyê ya herî watedar e. Bi taybetî ciwanên Kurd, jin, gelê me û êdî mirovahiyê vê berxwedanê fêm dike û hembêz dike. 25emîn di salvegerê de bi armanca azadiya fizîkî ya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd pêngaveke mezin a azadî ya cîhanî li dar xist. Ji bo salvegera 25emîn û sala 26emîn a vê têkoşînê bersiva herî bi wate ye. Ev pêngav hewldana şikandina dîwarên Îmraliyê ji nû ve têkbirina komploya navneteweyî û serkeftina têkoşîna 25 salan a ji bo azadiya fizîkî ya Rêber Apo ye. Helbet wê ciwanên Kurd beriya her kesî û ji her kesî zêdetir vê yekê fêm bikin, ji xwe fêm kirine ku bi xurtî beşdarî têkoşînê bûne û pêşengiya wê kirine. Tevgera Azadiya Gerdûnî ya ku ji hêla Tevgera Ciwanan ve di asta gerdûnî de hate afirandin, pêşengiya ciwanên gerdûnî kir. Niha jî di salvegera xwe ya 25an de wê vê rêbertiyê di rêya serkeftinê de bi çalakiya xwe ya li her qadê bilind bike, bidomîne. Bêguman wê sala 26an bibe sala serkeftinê. Li vir meşên li Ewropa pêk tên, di hevdê Sibatê de li Kölnê Mîtînga bi milyonan kesan tê plankirin, bi milyonan kes bi armanca azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ku komployê şermezar dike wê li Kölnê bicivin û helwesta ku îradeya Kurdan, îradeya jin û ciwanan, îradeya azadî û demokrasiyê ya mirovahiyê nîşan bide ji hemû cîhanê re. Ciwanên Kurd ên ji Ewropayê wê kolan bi kolan hevdê Sibatê Kölnê tijî bikin. Wê nîşan bidin ku ew ê tu carî dest ji azadiyê bernedin. Duran Kalkan her wiha Gerîlayên Azadiya Kurdistanê silav kirin û çalakiyên wan ên serkeftî pîroz kirin û rola ciwanan di vir de wiha destnîşan kir, Ciwan ji her kesî bêtir wê gerîla fêm bikin, biparêzin, xurt bikin û geş bikin. Niha gerîlayên ku li qadên parastina medya keriyên faşîstan tune dikin, diperçiqînin û ji holê radikin, xet û helwesta mînak e û sembolek e. Xeteke ku nîşan dide bê wê pîvana cesaret û fedekariya ciwan, welatparêzî û şoreşgeriya hemû gelan çi be. Gerîla artêşeke ciwan e, şik û guman jê tune ye, yanî beşên herî hişmend, herî leheng, herî qehreman, herî hestiyar, herî fedakar û têkoşerên ciwanên Kurd, keç û kurdên wan tên cem hev û di nava gerîla de, di nava refên HPG, Yêja Starê de dibin yek. Bêguman têkoşîna gerîla û şerê şoreşgerî ye. Ew ê helwesta xwe ya li hember şerê şoreşgerî li gorî wê diyar bikin, lê beriya her tiştî wê gerîlatiyê ji xwe re esas bigirin. Şerê şoreşgerî wê bibe bingeh, wê tevli gerîla bibe, beşdarî şerê şoreşgerî bibe û li ser vê bingehê têkoşînê bide meşandin. Fikrî Rêber Apo fikrê mirovahî giştî ye û ji bo mirovahiyê bi giştî ye. Gerek dike mirovahî li Rêber Apo xwedî derkeve. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo erkekî exlaqî ye ya mirovahiyê bi giştî ye. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo temamkirina azadiya mirovahiyê bi giştî ye. Berguda nêja li Fransa bi dehan kes û saziyan bangî dewleta Fransa kirin gotin li Kurdistanê çareserî siyasî ye. Aktivîstên Fransî ku di nava wan de rojnamevan, hunermend, civaknas, nivîskar jî hene ji bo balê bikişîne ser tecrîda li ser Rêber Ocalan û siyasetmedarên Kurd deklarasyonek di rojnameya L'Humanité de dan weşandin. Rojnameya Fransî L'Humanité bi manşeta Kurdistan di nava agir de zincîrkirî ye, bal kişand ser tecrîda li ser Rêber Ocalan û girtiyên siyasî yên li Tirkiye û Kurdistanê girtî ne. Di daxuyaniya ji aliyê aktîvîstên Fransî bi ser navê Li Kurdistanê çareserî siyasî ye hatiye weşandin de wiha tê gotin. Salek nû dest pê dike û ev li Kurdistanê bi awayekî xerab dest pê dike piştî ku dewleta Tirk di nava bêdengiya dewletên navneteweyî de bombekirina Rojava berdewam kir. Di kurahiya zindanên li Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê de girtî ji bo edaletê diqîrin. Li zêdetirî sed girtîgehan bi hezaran girtî ji 27 Mijdara 2023an ve di çalakiya greva birçîbûnê de ne. Dixwazin Rêberê PKK Abdullah Ocalan ê ji sala 1999an ve di bin tecrîda giran de ye serbest bê berdan. Demekê rejîma apartheid Nelson Mandela bi mohra terorîst reş kiribû, lê Mandela pirsgirêk çareser kiribûn. Îro li Tirkiyeyê jî Ocalan jî wekî vê mînakê tekane kesê ku pirsgirêka Kurd çareser bike ye. Rêberê Otonomîst bi dehan sal in muzakereyan dike ji bo çareseriyek aştiyane û adil bang dike. Hevdîtinên ji bo aştiyê di sala 2013 de dest pê kiribûn lê du sal şûnde parêzvanê sextekar ê Filîstîniyan û zalimê rasteqîn ê kêmaran dixe bin kontrola xwe ev pêvajo binpê kir û dawî lê anî. Aktîvîstên Fransî ji bo girtiyan banga piştevaniya navnetewî dikin ku divê ev dengê wan li her derê bê bihîstin. Aktîvîst dibêjin, Hevserokê HDP'ê yê berê û nivîskar Selahattin Demîrtaş ji kanûna 2023 û vir ve li pêş dadgeran doza xwe diparêze. Demîrtaş îro dibêje, Aştiya bi rûmet ku em qala wê dikin aştiya ku Kurd, Tirk, Elewî, Sunnî û rengên din karibin di nava hev de bi aştî û aramî bijîn. Ji ber ku em dibêjin Kurdistan welatê me ye û hûn nikarin Kurdistanê dagîr bikin, îro em tên darizandin. Dîsa Wekîla HDP'ê ya berê Sebahat Tuncel ji sala 2016 ve girtiye. Tuncel jî dibêje li ser bingeha dostanî, xwişk û biratiyê jiyaneke bi hev re pêkan e. Lê ev vebijêrk ji aliyê hikûmeta Tirk ve ku bi tevgera faşîst a MHP'ê re di tifaqê de ye, bi awayekî rêk û pêk tê redkirin. Di deklarasyonê de tê gotin, Wekî em dizanin şer û pevçûn tenê bi riyên siyasî tên çareserkirin. Zext, cudakarî, komkujî, girtin û tundî qet heta dawî nikarin bidomin. Gelek kengî bê bindestkirin wê li ber xwe bide. Dîrok vê rastiyê diçespîne. Di dîrokê de kesên ku hatine bindestkirin li Hindistan, Vîetnam, Cezayîr û Efrîqaya Başûr di encama berxwedanê de azadiya xwe bi dest xistin. Bêguman dê gelê Kurd jî rojekê bigihîje azadiya xwe. Niha li dijî rejîma otokrasî, şer û nijadperestiyê parastina demokrasiyê tê kirin. Em li ser axa xwe destekê bidin wan. Bi berdewamî ji bo azadiya Rêber Ocalan jî wiha tê gotin, Em guh bidin Abdullah Ocalan, guh bidin Selahattin Demîrtaş, guh bidin Sebahat Tuncel û hemû girtiyên din yên siyasî. Aktivîstên Fransî yên di nava wan de ji wekîlan heta rêveberiyên sazî û rêxistinên siyasî, hunerî, derhênerî, civaknas, nivîskar, lêkolîner, endamên sendîka û kolektîfan hene, Van daxwazan ji dewleta Fransa dikin. Em guhdar bikin. Em wekî welatiyên Fransî van daxwazan bikin. Em bixwazin ku Fransa bazirganiya aborî û leşkerî ya bi dewleta Tirk re bi dawî bike. Rêxistina pkk ji lîsteya rêxistinên terorê derxe. Em bixwazin ku bi riya Înterpolê hevkariya polîs û edlî ya bi dewleta Tirk re bi dawî bike. Em bixwazin biryara veşartina lêpirsîna dosyaya kuştina sê jinên Kurd ên di çireyê 2013 de li Parîsê hatin qetilkirin bê rakirin. HPG'ê bi daxuyaniyekê nasnameya şehîdên xwe eşkere kir, got şehîd Serhed têkoşîn bi rêzdarî bibîr tînin. Navenda Ragihandina HPG'ê têkildarî şehîd Serhed daxuyanî da got roja heftê Adara 2023 di êrîşa dijmin a li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl de hevrê gerîla Serhed têkoşîn şehîd ket. Navendê destnîşan kir ku hevrê gerîla Serhed ji kêliya ku tev li nava refên gerîla bû heta şehadeta xwe xwedî beşdariyeke xurt û meşeke bênavber bû. Hêza azadiya di dilê wî de şewq da hemû jiyana wî û bû mîlîtanekî baş ê Apoyî. Hevrê gerîla ji Xakurkê heta Garê û Zapê li gelek herêman şer kir, di çalakiyên bêhejmar de cih girt û derbên giran li dijmin dan. Digel taybetmendiya xwe ya şervanekî wêrek, bi hevrêtiya xwe ya bi hêz jî Di dilê hemû hevrêyên xwe de cih girt. HPG ji malbata şehîd û gelê Kurd re sersaxî xwest, nasnameya şehîd wiha eşkere kir, Semîh Kaya bi nasnav Serhed Têkoşîn li Erzurumê ji dayik bû, dayik û bav Perîşan Reşîd. Heftê Adara 2023 li Zapê şehîd bû. HPG got, Hevrê gerîla Serhed li navçeya Erzurum Qereyazi di nava malbateke ji eşîra Berazî ya welatparêz û xwedî nirxên civakî de hatiye dinê. Bi nirxên civaka xwe mezin bû, di zarokatiya xwe de tevgera azadiyê nas kir û têkoşîna azadiyê şerê li Kurdistanê kêlî bi kêlî şopand. Li ser vê bingehê dev ji dibistanên dijmin berda, tev li xebatên ciwanên welatparêz bû, piştre berê xwe da çiyayên Kurdistanê û li herêma Xakurkê tev li nava refên gerîla bû. Hevrê gerîla Serhed wekî mîlîtanekî Apoyî xwedî ruhekî fedayî li her qada berxwedanê cih girt û li dijî dijminê dagirker têkoşîn kir. Herî dawî berê xwe da herêma Şehîd Delîl ya Rojavayê Zapê û beşdarî berxwedana dîrokî bû û derbên giran li dagirkeran xistin. Heta nefesa xwe ya dawî weke mîlîtanekî fedayî yê Apoyî li dijî dijminên dagirker şer kir û tev li kerwanê nemirên Kurdistanê bû. Gerîlayê HPG'ê yê Înternasyonal Andox Gabar got, Em bi hişmendî û baweriyeke mezin li ber xwe didin. Di sala 2024 an de em ê asteke nû ya serkeftinê bi dest bixin. Navê min Ando Kaba ez li Elmanya de dayik bûm. Min partiya me salê 2008 de nas dikir. Dema min dema ez çû dema ez çû Sanengî min qeşistina me xwendekaran de nas dikir. Dema min PKK û eynî wext paradigmaya serokatî de nas dikir ew vek perspektîvê ji bo jiyana xwe ew vek perspektîvekî ji bo jiyana xwe da. Ema perspektîvê ema em bi xwe nav jiyana xwe perspektîvê ava nedikin. Vî naskirin bawer çanda yekê min nav jiyana min nav jiyana min bawerî û hêvî ava dike. Min çanda yekê min da bi xwe bawer dike jiyanekî nû, jiyanekî cuda. Yanî heta stewî pişt heta ez piştî di du salî de tevlî bûm. Piştî tevlîbûna min ez Demekî Ewropa da mabû, piştî demekî hate çiyayê. Rastiya jiyanê li çiyayê tiştekî pir cuda bûye. Dema ez nû dema ez nû hatî min çanda yekî min fak dike em çiqas zayîf bûn nav sistêm de. Her ke em her dem dijî hev dû xisqikî piçûk derdikeve em nigarim çareser bikin. Em nigarim tiştek bi hev re çareser bikin. Tiştekî bi hev re teorî nayê fam tenê teorî de nayê famkirin. Li Ewropa her dem tê gotin ew şer kîjan li vir tê meşandî şerekî yanî ew hêzên me li li çiya ew hêzên me li çiyayê her sanî nav şiyanê xwe azadî û exlaka însanetî mirovahî biparêzin. Taybet dewlet dewleta Tirk û dewleta NATO nava vî şer her Her sinorekî derbas kir. Her çiqas jî destekekî li dewleta NATO'yê her roj ji bo dewleta Tirk were dayîn, dijî ew berxwedana pîroz dewleta Tirk nikarim rojekî ser bikeve. Nikarim rojekî tenê gavekî pêş de dabişe. Taybet ew salên dawî wî her rojekî siditir net dike. Dijî vî îdeolojî, dijî vî jiyanê kîjan li vir tê meşandî, dijî ew bawerî, Dewleta Tirk nigarim ser bikeve. Çend dewlet bila dibe nigarim dijî vî îdeolojî da ser bikeve. Em ê hemû zanîn serkeftin serkeftin ya me ye. Û ser vî asasî em ê her rojê tevlî bibin jiyanê û û hewl bidin tevlîbûna tevlîbûna me nava şer xwe tê bikin. Li Mexmûrê parêznameyên Rêber Apo tên xwendin li wargeha penaberan ya Şehîd Rustem Cudî Mexmûr yekê Sibatê starta çalakiyên 15 Sibatê hatibû ragihandin. Di çarçova şermezarkirina komploya navneteweyî de perwerdeyeke di çarçova rêze çalakiyên 15 Sibatê de di pêncê mehê de hat dayîn û ev perwerde heta 12 Sibatê wê bidome. Perwerde bi beşdariya çalakvan û şêniyên wargehê li saziya ciwanan tê dayîn. Parêzname û dahûrandinên Rêber Apo têne guhdarîkirin. Helîm Kara ya ku yek ji beşdarên perwerdeyê ye diyar kir ku fikrên Rêber Apo li beramberî sîstema desthilatdar û kapîtalîst hêza bidestxistina azadiya gelan û rizgarkirina mirovahiyê ye. Heta azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk neyê em ê di nava çalakiyan de bin. Ji bo wê divê em hîn zêdetir xwe rêxistin bikin, têkoşîn û çalakiyên xwe hîn mezintir bimeşînin. Sefîrê Almanya Jürgen Schulz Dem Partî ziyaret kir. Şande ji hêla serokên giştî yên Dem Partiyê Tulay Hatîmoğulları û Tuncer Bakirhan û hevberdevkê Komîsyona Tekînên Derve Berdan Öztürk ve hate pêşwazîkirin hat destnîşankirin ku di hevdîtinê de têkildarî geşedanên di rojevê de û li herêmê diqewimin nêrîn hatine parvekirin, agahiyên berfirehtir nehatin dayîn. Li Sêrt û Eskîşehîrê sê kes hatin binçavkirin. Polîsên Tirk doh bi şev li taxên Nû û Çalê yên Sêrtê bi ser malan de girtin. Ciwanên bi navê Serhet Baykara, Yusuf Özbay binçav kirin. Di dema serdegirtinê de polîsan deriyên malan şikandin û derdora sê saetan jî li malê lêgerîn kirin. Her du ciwan bi îdiaya li ser dîwaran nivîs nivîsandine û propagandaya rêxistinê kirine hatin binçavkirin. û ew birin şaxa TEM'ê ya Midûriyeta Sêrtê, dibe ku hejmara binçavkiriyan jî zêdetir bibe. Her wiha endamê Desteya Rêveberiya Navendî ya Federasyona Komeleyên Ciwanên Sosyalîst, SGDF, Muslum Koyun jî îro li Eskîşehîrê di encama serdegirtina malê de hate binçavkirin. Bi hinceta parvekirinê li ser medya dîjîtal hatiye binçavkirin û ew jî birin şaxa tema Midûriyeta Eskîşehîrê ye. Muslum Koyun neh mehan girtî mabû û di pêncê çileyê de hatibû berdan. Li girtiyan sepana e-doktor tê ferzkirin, binpêkirina mafê tenduristiyê ye. Ji rêveberên Odeya Bijîşkan ya Stenbolê Îto Doktor Cegerxwîn Pola diyar kir ku li girtiyan sepana e-doktor tê ferzkirin, got nepeniya têkiliya nexweş bijîşk girîng e, ev mafê girtiyan bi protokola Stenbolê hatiye misogerkirin. Girtiyekî ku bi fîzîkî birin nexweşxaneyê divê li odeyeke parastî bi bijîşkan re bi tenê muayene bibe. Li Tirkiyê ev maf jî tê binpêkirin. Ji bo vê jî ev kiryara mudaxaleya mehrûmiyeta nexweş e û yekser li dijî mafê mirovên nexweş e. Divê dewlet li dijî girtiyan berpirsyariya xwe bi cih bîne û pêdiviyên girtiyên di greva birçîbûnê de jî nayên dabînkirin. Hat diyarkirin ku li girtîgeha Kavak ya Samsunê tîpa se girtiyên di greva birçîbûnê de rastî zext û binpêkirinê mafan tên. Dayika girtî Seyfetîn Lalîhan Kurt diyar kir ku kurê wê bi riya telefonê agahî daye wan, got rêveberiya girtîgeha Kavakê pêdiviyên pêwîst ên girtiyên di greva birçîbûnê de nayîne cih. Gelo malbat û parêzer biçin Îmraliyê û bi Rêber Ocalan re hevdîtinan bikin wê dinya xera bibe? Ji Xwedê bitirsin, ev çi zilm e? Divê ev tecrîd demildest bi dawî bibe. Dayika Lalîxan got, Rayedarên desthilatdariyê zarokên xwe naşînin şer, divê dayikên leşker dengê xwe bilind bikin û bêjin êdî bes e. Berdana Elî Koç jî ku ev 31 sal in girtiye carek din hate taloqkirin. Alî Koç di 15 Kanûna 1992 an de li Amedê hat girtin. DGM'ê jî ew bi cezayê muebetê ceza kiribû. Zêdeyî 31 sal in ku li girtîgehê ye û diviyabû 15 Kanûna 2022 an bihata berdan. Lê bi hincetên cuda berdana wî salekê din hate taloqkirin. Piştî salekê şandeya çavdêrî û îdarê di meha çile de û bi heman bahaneyan berdana Alî Koç sê mehên din jî taloq kir. Koç bi rêya telefonê ji malbata xwe re got li girtîgeha Kavakê ji 24 girtiyan înfaza 14 girtiyan qediyaye lê wan bernadin û bang li raya giştî kir ku di vî warî de hesas bin. Tîma bersivdayînê ya YPS'ê li Başakşehirê çalakî kir. Di daxuyaniya tîmê de Tîma bersivdayînê ya Şehîd Çawri Gerhat ya YPS jin de hat ragihandin ku pêncê Sibata 2024 an di navçeya Başakşehirê ya Stenbolê wesayîta kesekî faşîstê MHP'yî şewitandine. Hat gotin, Em meşa azadiyê ya mezin a gelê xwe silav dikin heta ku azadiya fîzîkî ya Rêberê me pêk were, çalakiyên me yên li dijî hikûmeta faşîst wê berdewam bikin. Hevserokê PADÊ got, Şengal di şerê Iraqê de ne alîgirê tu hêzekê ye. Piştî serdana berpirsê MÎTA Tirk û Wezîrê Şer daxuyaniyên rayedarên PDK'ê yên derbarê Şengalê de, Hevserokê PADÊ Hisên Hecî ji ANF'ê re axivî, got êrîşên dawî yên li qada Iraqê bandorek mezin li siyaseta Iraqê jî kirine û bûye sedema tevliheviyan. Hisên Hecî got yek ji dewletên ku Iraqê tevlihev dike Tirkiye ye. Beriya niha Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyê piştî Serokê MÎTA Tirk û herî dawî yanî beriya çend rojan jî şandeya dewleta Tirk a dagirker li Iraqê bû û piştî hevdîtinên li Bexdayê çû Hewlêrê. Got, Em armanc û sedema van serdema serdanan baş dizanin. Tirkiye dixwaze Iraqê û hêzên Herêma Başûrê Kurdistanê li gel artêşa xwe li dijî Tevgera Azadiya Kurd li dijî Şengalê bike nava şer. Ji xwe li Iraqê şer heye lê Şengal di vî warî de di vî şerî de ne alîgirê tu hêzekê ye. Şengal xwe diparêze û em aliyekî siyasî ne mafên xwe diparêzin. û ne alîgirên şer in. Hevserokê PADÊ Hisên Hecî bang li desthilatdariya Bexdayê kir ku nebin amûrî destê dewleta Tirk û Şengal û Tevgera Azadiya Kurd nekin armanca xwe. Şervanên Şengalê beşek ji axa Iraqê parastine û gel parastine lê lîstik û komployên siyasî yên heyî Ne li gorî berjewendiyên Iraqê ne jî li gorî berjewendiyên Şengalê ne. Rêxistina Çavdêriya Mafê Mirovan HRW têkildarî binpêkirinên mafên mirovan rapor weşand. Rêxistinê. Behsa şerê di navbera Îsraîl Hamasê de kir got ev bi mehan e cîhan bi şerê di navbera Îsraîl Hamasê de mijûl e. Dewleta Tirk vî şerê aliyan weke firsetê bi kar tîne û li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê êrîşeke berfireh daye destpêkirin. Ji ber êrîşan stasyonên elektrîk û petrolê jî di nav de gelek navend ji xizmetê derketine. Rêxistinê bi bîr xist ku di dawiya cotmeha 2023 de jî di encama bombebarana dewleta Tirk de bi milyonan kes bê kehrebe man. Di Kanûn û Çileyê de jî dewleta Tirk êrîşên xwe zêde kirin û navendên tenduristiyê û riyên stratejîk bombebaran kirin. Di encam de zêdeyî 80 navendên xizmetguzariyê hate hedefgirtin. Ev êrîş bandor bi milyonan şêniyên herêmê kir û li gorî qanûna mafê mirovan a Netewên Yekbûyî sûc e. Rêxistinê êrîşa sîstematîk ên li dijî bînesaziya herêmê wekî sûcên şer nirxand. Guhdar nêja me nûçeyên saet dozan pêşkêş kirin. Em spas dikin ji bo guhdariya we heta nûçeyên saet çardan xweşê de bimînin.